Doktor bi xêr hatî. Sax bi xêr. Rastî jî ev yanî Tirkiye ji Kurdên Sûriyê çi dixwaze? Ev suala tebî ji ê Sûriyê tenê, ji Îraqê re jî dibên, ji ê Tirkiyê re jî dibên. Yanî belkî ji Îranê re jî dibên. Heqîqeten ev sualek muşkil e. Yani gerek em vê fehm bikin. Nêzîka 100 sal ji Osmanê şön ve Kurd bûn çar perçe. Perçe mezin li cem Tirkiye ma, hinek li cem Iraqê ma, hê li cem Sûriye ma, hebek jî li Îranê ma. Wer Saykı spî xwe berdewam dike. Nêzîka 7 sal, 8 sal jî Sûriye durma xwe ji her derê xerabtir çêbû. Nêzîka 3 milyon, 2 milyon Kurd Sûriye hene, ji wan 800, 700 hezar hatin Tirkiye. Ji Kobanî hatin wê çaxê pêşmerge hat alî wan kir, Tirkiye derê Sûrcê vekir, bi hezara hatin wê şevê wê rojê nan dan, çandir dan, mala xwe, qapiyê xwe jêr vekir. Wê çaxê Recep Tayyip Erdoğan tiştek got. Got Daeş di vê jêrê ye, sibe du sibe muhtemelek Kobanî jî bikeve. Ew ê çito bibe, bi vî hesabî nayê meşandin. Asa tiştekî wer got feqet medya PKK hebekî ev îmaja xwe hat guherandin. Gerek wê fehm bikin. Feqet tiştek ez bibî, heqeten Tirkiye jî nizane Kurda têke kî derê. Ew jî vê fehm nake. Yani em li va Kurdan çer bikin. Nüfusa xwe tu binere li İstanbulê 6 milyon Kurd hene. Di nav Tirkiye de 7 milyon insan bi hevdora zewicî ne. Kurd milletekî asîl e, milletekî qedîm e, milletekî bi quwet e. Tu nika asimile jî bike vana xelas jî nabin. Yani heqeten pirsgirêkek mesele. Yani niyeta Tirkiye heye mezin asimile bike yani ev tişta mümkün mesela doktor çima ihtimal ez ev suala yani gelek mühim gota. Niyeta Tirkiye heye Kurda asimile bike. Di hundirê xwe da, di dervê xwe da. Nuha ev suala gelek qedîm em cewaba vê bidin zatî belkî ihtiyac nabû suala du bipirse. Wexta Osmanî de 400 salî İdrisi Bitlisi Yavuz Sultan Selim hürriyetek peymanek çekiriye. Gotî zimanê Kurda, çandina Kurda, kültürê Kurda, siyaseta Kurda nav xwe da hür tu qarmış viya nabe. Fehm ki hezarî heta 1847 wer devam kir. Fakat ji şön ve ji eyaleta derbas bû wilayeta sistema Osmanî siyaset vê çaxê tiştek hat fehm kirin em vana çito bikin. Ev mesele wexta İttihatçı û bu cumhuriyet ev mesele pir mezin derket. Baş. Em zimanê wan qedexe bikin zimanê wan Doktor ez xwazim vê bizanim. Mesela mişkilat Türkiye li gel Kurd baş e mişkilake Türkiye li gel PKK heye bi salan şerê hev dikin her du aliyan jî gelek qurbanî hatine danî gelek kes çûn. Lê çima Kurdên Sûriyê dike qurban? Her demê Kurdên Rojavayê Kurdistanê Kurdên Sûriyê dibin tehdîdên Tirkiye de ne. Yani rastî jî mesele PKK yan jî mesele tirsa ku Kurd li wir bibin tişt. Belê belê ez tişê bêm. Nuha raporek Afrînê min nuh yazî kir nifisand ser Afrînê heqîqeten operasyona Afrînê sala çûnî çêbû. Yani anuha gelek gelek milletê Kurdê Afrînê mağdur. Ev çete di wira de çêbûne. Rast. Yani çete heqeten zulmek mezin insan dikin. Ben ez nabim eskerî Türkiye dike. Yani êk bi el ser xebitî ji eskera pir şikayeta xwe tune ye. Esker müdahale nakin. Esker müdahale nakin. Ha. Esker bêdeng. Fakat ew çeteyê mesela dibe em o sonu nizam çini virda wê dane ji Helebê reviyane dizin nizam serxoşin qatilin bi hezara zulmal êl insîni gerek devleta Türkiye vana bisekini. Ev şert e. El her daim li vê derê dibê. Ev gelek mühim e. Hêla du, hêla ê PYD mesela em bi Rojhilata Ferat bin destê PYD dayê, YPG dayê, kontrola DSG dayê, QSD dayê. Fakat tiştek mezin li vira çêdibe. Türkiye tirsa Türkiye ne ji Kurdê vira ye. Ji ê paşa vê niyetê ye. Ew çi ye? Mene nêzîka mehek bûyî, mehek zêde jî bûyî, Trump gotî ez dikiş wira hêzê xwe kaş bikim. Ez dike eskerên Amerîka ji wira der bikim. Fakat tu îro binere, mehek jî binere, heta nûka 300, 400, 500 tir esker hîn hatine rojavê û silah hîn avêtine. Ê niyeta viye çi ye? Türkiye ew viye dipirsîne. Hêlekê tampon dibe 30 kilometre. Hêlekê nêzî heta nûka bi hezara tir teyare silaha niş bona çi ye? Tirsa Türkiye ev dibe ev muhakkak dike devletekê li vira çê bike, bin min xerab bike. Yani Tirsa mezin ev e. Doktor, Türkiye de tirsa weke li vir statuyek heye li li Sûriyê jî hebe ji bo Kurdan? Asas Türkiye li dije? Dil bixwîn nuha mesele ev gelek muhîm e. Nuha eger tu pêş qapiyê xwe temîz neke, tu meseleyê xwe di nav xwe de, nav aîla xwe de, nav mala xwe de tu hal neke, ê derveyê mudahaleyê te bike. Nuha Rojhilata Navîn kî muduhale dike? Muduhala stratejiya mezin a dinyayê kî dimeşîne ew e. Bine teoriyek heye di nav netewî de. Dibê ke eger tu dixwaze hakim alemê bibe, alemê bibe, te mecbûr î berêberê hakimê Rojhilata Navîn bibe. Ew dê împaratorê Roma ji were bû, Osmanî ji were bû, Abbasî ji were bû. Anuha Selahaddîn Eyûbî ji were mesela. Îro ê hakimiyê de kê dimeşînin? Rûsya û Amerîka dimeşînin. Bine berêberê destê xwe vira pê kirine. Napolyon girît çem dê lîstika mezin di dunyê de kî derê dest pê bû? Sûriyê de dest pê. Car di Sûriyê dest pê dibe. Ji bo vê hesabê hêlek Rûsya, hêlek Tirkiye, hêlek Îran, hêlek Amerîka gil ser Sûriyê dixebitînin. Eger Tirkiye vê mesela mezin, risma mezin bi çavekî çûk bibe ev mesele, pirsgirêk Kurd tenê ne, ev kêm e. Baş e. Bi hev re bimeşin. Tirkiye amade ye li gel Kurdên Sûriyê bide û bistîne. Yani Yani bi rengekî ji rengan hev werin. Yani ji ENKSê, Kurdên din ji ber ku niha Ti cidî bi ENKSê re jî nade û nas. Niha mesele tenê PYD ye. Belê. Niha a niha mesele İbrahim Biro serokê ENKSê bû. Mesele eş berî wî ya wê şên ve jî. Salih Muzun jî pir dihat û çû Tirkiye wê çaxê. Di wana de bi wê wextê de bi qenaeta min xeta çêkirin. Yani her du hêla xeta çêkirin. Halbuki bi hev du re eger biaxiftana, bi hev du re şor bikirana, bi hev du re îstişare bikirana muhaqqaq ev mesela Sûriyê wê hîn kêl hal Ku nihal bibiya. Wê çaxê mesela eger gi PYD, YPG gi bix mudahaleyê Beşar Esad bikira li Helebê bi muxalîfa re şer bikira belkî îro li parlamentoya Şamê 10%, 20% gorê nifûsa xwe Kurdê Sûriyê li wira temsîl bibiyana. Feqet ew firseta jî çû. Anuha di koşekê de destê wan teng maye. Gelek spas Doktor Husên Şeyhanlioğlu pisporê siyaseta navdewletî mîvanê me bûye. Zor spas. Zor spas.